مرحبا جوارا من بخير هاتن قناه پرتوک حزه وکه سر ناوی ویدیوی دا جهنده بینن پرتوکان بلاو دکم وکه بلاش بلاو دکم بیگومان yani دخوازم yani hevi daxwaza min ev ku mala her Kurdekî ta Pirtûkên Kurdî hebin yani birasî ev daxwazeke yani gelek normal be rewşa em bijin asayî da normal da ji ber ku yani insan bi çi zimanî em bijin zimanî zikmakî dayîkî çi be bêguman dixwaze bi wî zimanî perwerdehî bimîne û bi wî zimanî bixwîne û di mala xwe da pirtûkxaneyekî ji zimanî xwe avav ke çevke yani zamanı dinci bir argument da bille a mühim grink ev ku insan bir kijan zamanı mezinde ve bir kijan zamanı embijin jiyana xwe di domine û dayika wî bavê wî an jî dîroka wî em bêjin paşê roja wê bi çira girêdayî ji ber wê bi wê zimanî dixwaze ku zimanê me jî Kurdiye bêguman em jî dixwazin di malê me da Pirtûkên Kurdî hebin her çiqas derfet rê nedin wê em bêjin ku di mala her Kurdekî da Pirtûkên Kurdî hebin îro derfet rê didin ku di mala em bêjin kesên ku kanala niha Pirtûk Hezî dişûp bînin kesên ku haya wan ji kanala Pirtûk Hezî heye û bi Kurdî jî dixwînin ev sê xalanan tenê henin şertê min ê ku ez bikarbim Pirtûkên Kurdî ji bo kesên ku ji min daxwaz bikin ji wan re bişînim ev proseyeke wê ez çê bikim li gor demekê da navbera dem me hê diyar nekiriye lê ji îro pê da dest pê kiriye ku ez ê kesên ku daxwaz bikin yani kesên ku em bêjin niha min temaşe dikin wê pişra jî min temaşe bikin dikarin ji me daxwaza Pirtûkên Kurdî bikin û ew daxwaz bikin lê daxwaza em bêjin bibêjin ji min re jî Pirtûkan bişîne ez ê ji vir Pirtûkan hilbijêrim weke çend hewan dixwazim hinekî nîşanî we bidim Pirtûkên ku niha destpêkê da ez ê weke diyarî ji bo kesên ku daxwaz bike dişînim yani taybet bêguman kesên ku li bawan qet Pirtûk tune bin daxwaz bikin wê ji wan re jî lê yê ku li bawa hene jî ez ê ji wan re jî bişînim bêguman ewî ku li bawan Pirtûk hene Pirtûkên Kurdî beriya ku ez bişînim ji wan re dibe ez wêne yên Pirtûkan bişînim ku bila ev Pirtûk li bawan tune bin eger ku li bawa hebe dibe em ji bo yekê din bişînin ku baştir ev wista çêdibe bi rastî ez dixwazim yani wista em bikaribin belkî bawayekî bikin kampanyayekî mezin çê bikin û Pirtûkên Kurdî belav bikin kesên ku ger bixwazin divê proseyê da tevlî min bibin yani bixwazin Pirtûkan ew jî belav bikin dibe belkî hin kes dixwazin belav bikin ew jî dikarin ji min re bişînin em jî bi hev re bikevin têkilî û bi hev re dikarin dîsa Pirtûkan ayar bikin amade bikin û ji bon kesê ku daxwaz dikin jî bişînin ji ber ku yani kesên ku kanala Pirtûk Hezî dişûp bînin ez zanim ku yani baş ne baş bi awayekî bi xwendinê re mijûlin û dixwazin belkî bixwînin an destpêkê dane an jî bi rastî xwendin gelekî baş dikin em bi vî hawî em bêjin derdorekî ev kesên ku derdora kanala Pirtûk Hezê da em him dixwazim bi wan re têkiliyên xwe xurt bikim yani bi wan re bila têkiliyên min jî çê bibin bi vî hawî em bikaribin vê em bêjin têkiliya xwe domdar bikin ku hê demên dirêj em bi hev re bikaribin bi ser xwendinê rawestin û bi vî hawî jî xwendina Kurdî em dikarin nav civakê de belav bikin bêtir Pirtûkan derxin piyasê danasîna Pirtûkan bikin Pirtûkan belav bikin yani ev jî bi vî hawî him aliyekî reklam him aliyekî da em xwe di xwendinê da em bêjin pêş dixin û dikarin ji xwe re derdorekî cemaetekî xwendevanan yekî xurt bi hêz çê bikin ev bi hev re çê dibe ji ber ku dema em bizanbin em zêde dibin em bêtir kes bi xwendinê re bi Kurdî re bi derdorê re mijûlin wê demê em bêtir bi cesaret dibin û em bêjin bêtir em dixwazin bi xwendinê re mijûl bibin yani ev dike ku ev tiştên wisa ger ku çê bibin dibe bila çê jî bibin zêde jî çê bibin yani wekî din kesê dixwazin bêguman ew jî dikarin çê bikin ne hewceye tenê ji min re binivîsin em bi hev re Pirtûkan belav bikin tiştekî wisa tune lê ger ku bixwazin dikarin binivîsinin em Pirtûkan belav bikin bi vî hawî ez niha vê didim destpêkirin vê kampanyaya Pirtûkan bela dikim û dixwazim yek du sê çar yani biguhere yani ka ez ê çend heban bişînim lê ez niha di destpêkê de dixwazim di Pirtûkan kesên ku ji min daxwaz bikin Pirtûkan ez ê ji wan re di Pirtûkan bişînim Pirtûkên Kurdî wê ew jî van Pirtûkan bixwînin û hêvîdarim ji van Pirtûkan Sûdê werbigirin û bi vî hawî jî
مالی وان دا د پرتوخانه وان دا پرتوکیم کردی جوی جی خو بگرن اف جی براستی و من گلکی کیف خوش بکه کو اجی باوه کی اف درفتن م ایرود کارن ری بدم وانی کو اجی وان درفت خو به کار بینم به کار بم بلکی هن زیدتر پرتوکان بلا بکم به وی هاوی و کم من پرتوک جی نشانی ودان ev videoyu beguman kurt çevibeş belki ne avkastırıcı be devirda nirkandına Portukan tüneli liver bejin belafkırına gelek Portukan heye u bevi haviji yani danasine keji çedibeş bu Portukan ku ger ku bistedan Portuk em bikaribin belav bikin yani bigiye berdeste bigije berdeste sed dusut xwende vani evi ev jî bi rastî gelekî tiştekî em bêjin ew be yanî him baş çê bibe û him jî kesên ku qene bi xwendinê re eleqedar dibin zêdetir bike ji me re cemaeta me xurttir bike bi hêz bike û cemaeta Kurdî xwendevanên Kurdî jî bi pirtûkan bide nasîn kabila bizanibin pirtûkên çi cure pirtûk henin û kîjan pirtûkin û çi ne falan bi vî hawiye yanî min xwest ez di vî videoyê de ve kampanyaya xwe bidim dest pêkirin. Ez ê di navberî de dîsa ser medya sosyal û YouTubeê de jî derbarê kampanyayê de agahiyan bu were parve bikim yani dibê de bişopînin ez ê parve bikim dîsa weke min got agahiyan ku we jî agahdar bikim kaşkêra dişîne yani çend pirtûk mişandine û wê heta çaxtê em bêjin heta kengê we ev kampanya Portukan belavkirina Portukan bidomîne belki de proseyê de hin kesê din tevlîvê belavkirinê bibin belki em bikaribin min îro weke bi dehan dibêjim sed bibe belki bi hezaran em ê bikaribin Portukan belav bikin belki îro xeyala min e yani belki mal her Kurdekî de dibe Portukên Kurdî hebin îro çê nebelê belki sibe roj bi kampanyayekî hê berfirehtir em ê bikaribin Portukên Kurdî bikin mala her Kurdî ku yani weke her Kurdî ku di mala wan de jî pirtûkên Kurdî hebin yani bi vî hawî hûn jî dikarin piştgiriya vê kampanyayê weke bi parvekirin û em bêjin ecibandin û em bêjin derdorê xwe re belavkirinê re dikarin belkî vê kampanyayê jî mezintir bikin jin hava spasiya wê jî dikim û hevalên ku pirtûkan dixwazin him dikarin dibin videoyê de jî şirove bikin weke daxwaza Portukan bikin û pişta jî di YouTubeê de biçin ew ciyekî em bêjin hûn tên ez tiştan di wir de parve dikim weke rojane falan di wir de ji xwe hesabê Instagram û Twitterê heye taybet Instagramê de weke dîsa Portuk heze bên hesabê Instagramê û DM'yê ji min re bişînin ez ê li wir teqez bersiva we bidim di wir de hûn ji min re binivîsin em ê li wir biaxivin piştre û ez ê dest bi belavkirina Portukan bikim ji wan kesî ku li wir binivîsinin ji bîr nekin di hesabê Portuk hezê yê Instagramê de hûn ê DM peyamê bişînin ez ê di wir de derbarê Portukan de ji we re agahiyan bibêjim bu were parve bikim û piştre ji bo wan kesê ku Portuk daxwaz kirine Portukan bişînim jin hava spasiya we jî dikim ji bo piştgiriya we vê kampanyayê li xwe baş binêrin.